em bi rihê berxwedanê ya xwişkên Mîrabel, Sarayan, Sêvêyan, Ayselan, Jînayan û Nagihanan ber bi azadiyê vedimeşin. Li hemberê tecrîdê, faşîzmê û jinkujiyê demdema avakirina jiyana jina azad û civaka azad e. Li hemberê dorpêçkirin û girtinan li her deverên qadên jiyanê demdema azadiya jinan e. Ji bo jinên ku ji aliyê pergala baviksalar û kujerên mêr ve tên qetil kirin demdema xweparastinê ye. Li hemberî şer, mêtîngerî û talana xwezayê demdema berxwedanê ye. Li hemberê çekên kîmyewî demdema têkoşînê ye. Li hemberê bişaftin û polîtîkayên şerê taybet demdema parastina ziman û çanda xwe ye. Li dijî faşîzmê û qirkirina jinan demdema azadiya jinan e.